Neke yorum werin divê tu bixwînî wala ez nabînim gelekî dûr e. Velo roj baş ji we re. Em îro heziriya zivistanê dikin. Becanê reş me got em ê qewêrin, becana sor em ê hişkin û ê reş jî em ê hişkin. Di wextê zivistanê ye ku em tiştê xwe hilênin ji bo zivistanê. Ez bacana bacanê reş çawa çêdikim ku ez ê dime xuya kirin. Xuya dike keça min ecebe xweşik. Ez di vir re qet dikim. Ez pir pir jê nakim. Ez va pê ve dihêlim. Bacana ji bo ne ku ez Çanda Botanê gotiye Xwedayê gelsin. Ez ve jî hişk dikim ji bo ez bixime nav tirşikê de. Ê wela gelekî spas Malî Ava rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Hûn bi xêr hatin bernamê. Û wekî din jî helixuya dike ne wilo. Ez ê ser textik wisa ji bo ku wek hevdu Werine jêkirina xwe ev desta carê min jê dikir. Eynî wisa ez qet dikim. Qewartina wa jî yanî em aliyê Mêrdînê û ji dayika xwe tişta ku ez fêr bûme. Nîse Ez fêr bûme ez bi vî hawî dikim. Bacanê me jî pir xweşik in ev ê welatê me ne ê aliyê ê bexçê Nisêbînê bi xwe ne ev. Eynî wisa. Ev ê ez ve dixim nav tirşikê de wextê ku gava em heziriya tirşikê bikin em wa dixine nav tirşikê de û wekî din. Em wa jî hişk dikin. Em ê bi tavekin û bine serê ben ber tavikê em ê hişk kin. Yani bi vî rengî em bacana qewêrin. Ez pir çênakim heval noke 4-5 kîlo tenê ez ê çêkim ji ber ku Tim em tevlîhev çêdikin. Gava ku em zivistanê dolma çêdikin. Gamze'nin el emeği Gotiye kolay gelsin abla. Sağ ol can teşekkür ederim. Kış hazırlığı yapıyoruz. Güney Kadı Muhammetoğlu gotiye roj baş. Ben hala Mardin'deyim. Sağ ol teşekkür ederim canım. Hûn sax bin gelekî spas hûn bi xêr hatin bernamê. Gamze'nin el emeği gotiye iki like benden. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Gelekî spas ji bo we hemû ke. Mezîne kabin bixwêne. Ez bacana we pir zêde hişk nakim yani hinek jê pir pir wisa weke 4-5 ristik em dibêjin. Anî bi vî rengî em dibêjin îsotin, îsota jî em çêdikin. Îsota jî me hinek çêkirine, min ne gelek min hezirî hîn nekiriye ya îsota. Min got belkî berî ez herim, ez hineka ji xwe re çêbikim. Ji ber ku tafka Tarsûsê Hinkî nema wê heye. Ji li aliyê me bêhtir bêhtir tiştê me hişk dibin. Anî wisa. Ve jî ê heywanê we hebe din heywana ê dî jî ê ku bixwaze ji bo na nav tirşikê wê hişk bikin. Gamze Nelemeyî güle güle yiyin inşallah abla. Sağ ol cem teşekkür ederim. Güney Kadı Muhammedoğlu, Spas sax be daye. Spas ji we re jî gelekî spas malî ava sax bin. Erdal Hakkı Atakürt, Daye Daye guherina navê bernama ê rastî. He. Amadekariya zivistanê eynen erê wala. Erê belê rast e. Amadekariya zivistanê ji îro pê de dest pê dike. Bi bacanê sor kirîne bacanê sor jî ê bexçê me ê Nisêbînê ne. Pêşî min tehm kirin bi rastî wextê ku mere hişk bike ji bo zivistanê jî divê bacanê xweş bin. Gava ne xweş bin zivistanê wextê ku tu tirşika wa çê bike jî tehma wa bacana pir xweş nayên. Ama ê welatê me tirşbûnî wisa bi wa re heye. Bi bacanê sor re tirşbûnî heye. Gelekî bacan nexweşik bûn me îro standin. Ez ê danê êvarî we bime serê ban û ez ê we hişk bikim li ber tavkê. Erdal Hakkı Atatürk gotiye a rastî amedekariya zivistanê ye. Erê hazırlık tirkî ye. Rastî amedekariya zivistanê olacaktı. Erê xebera te ye. Erê. İnşallah hûn tev de baş bin. Hazırlık amedekariya zivistanê aynen. Em ê rast kinî de. Çima min çi gotiye? Me te çi nivîsiye? Haziriya zivistanê me goya Ê erê. yanî bi hazirî bi tirkî yanî. Amadekariya zivistanê. He belê belê ev qîzikên nivîsiye me me wisa ew guhdarîn me hîn nenêriye lê rast e ma min belkî çêdibe me xwe xelet kiribe em ê rast bikin di wir de. Amadekariya zivistanê xebera te min fehm nekir vî qasî. Te digot jî ama min fehm nedikir. Rast e. Belê em ê binivîsin. Kêmasiyê me hene tu bikê û nekê pir in kêmasiyê me ji ber ku kurdiya me em kurdiya wisa berê diaxivin. Ez niha ji bo bernamê hinkî me kurdiya xwe rast kiriye wekî din. Ez her her kesekî li gorî we bi wan re diaxivim ji ber ku gelê me li hemû dera bi rastî jî her peyvê fehm nake. Yanî ê me yî emrê we piçkî ku derbas bûna hemû peyva fehm nakin. Em li wê gorê mecbûr in Em li gorî we biaxivin. Li gorî ciwana jî bi rastî bêhtir ciwan ser zimanê xwe yê akademî diaxivin ew bêhtir diaxivin. Ê me hîn em ne negihane wê astê. Ez ji bo wê yekê heya ez karim diaxivim ema dîsa jî kêmariyê min bi xwe kêmasiyê min jî pir in. Û ez zanim jî yanî ez zanim ku kêmasî ne jî hew çara min heye. Wisa yanî bacanê me jî pir xweşik in bi rastî ev jî ê welatê me ne. Wisa sîsik ew tê de nînin yanî bizir pir nînin. Piştî ku em çê dikin em wisa bi dar ve dikin wekî her wextî dayikê me hemî jî li her derî jî bi vî şiklî. Heta aliyê me ê Kerboran şaxê dara hene. Şaxê dara hene wisa çiqil bûa vena. Wa çiqilka wisa ve bacana dixinê de têxin. Li Kerboran min got zê girim jî ez negiham wa deverê wilo. Ha wisa dixine serê wa çiqila de eynî wisa di wa çiqila de hişk dibin. Pir pir xweşik çêdibin. Min çavê xwe gerand bi rastî min ew cih min nedît. Nurşen Mutfağı gotî abla elinize emeğinize sağlık. Sax be gelekî spas Nurşîn. Erdal Hakkı Atakürk destê te sax be. Tu bi xêr hatî Nurşîn. Ez bernama te her tim mezê dikim hoziya hemû kurd weke te kurdî weşan çêkiriye. Gelekî spas Melî Eva. Ê êm. Dengê Kurdî jî gotiye silav xweş bê dayikê. Ê wele gelekî spas dengê Kurdî sax bê. İnşallah hûn tev de baş bin. Şervan Înce gotiye haziriya zivistanê pir xweş e dayê. Belê. Bila hemî hêviyên we rast bibin silav û rêz. Sax bê Şervan tu bi xêr hatî berxêm Xweda emrê te dirêj kê. Şervan tu çawa yî îşallah tu baş î tiştkî Şervan nizanim ez gelek şîrova dikim bersiva min nayê danîn ama ev çend bernamê te ne û bernamê te yî bûkê wa û wexta tu didê xuya kirin dawetin bûka Şîrovê te girtî ne. Li hemberî min bi xwe girtî ne yanî. Ez nizanim li hemberî her kesî wisa ye ez nizanim. Nizanim çima wisa ye ya de jî eceb ji her kesî re girtîne ez wê fehm nakim. Min di deverekî de min deverekî de ji te re şîrove kir min gote te min di devereke dî de ne di wê bernameyê de ji ber ku şîrovê te girtî bûn min devereke dî de got min got Şervan Law çima şîrovê te girtîne te bersiva min neda. Yani ya li hemberî min girtîne ya jî ez nizanim ji ber ku ez pir ji va tişta fehm nakim. Way meselen ê me pir jî reklam meklam niha hîn di qenala min de tune ye. Ez pê ve mijûl nabim ji wî alî ve. Ev ev wisa em ê li serê ve girê bidin. Êvarî ku ez derketim serê ban min car dî vîdeo kişand ez ê dîsa serê ban jî dime xuya kirin. Eynî wisa em girê didin. Ev jî. Kurdî gotiye dayikê hela rabiye ev tu haziriya dolma dikî. Belê çilo yanî? Şervan înce jî Erê. Belê gelekî spas. Şervan ez dixwazim tu bersiva wê bidê nizanim ew çima şîrovê te li hemberî me girtîne yanî. Ez wê nizanim. Ez nikarim şîrove bikim. Heta ya heval Nisrîn heval Nisrîn jî Qonyelî ye li Amerîka dijî. A wê jî tim li hemberî me girtiye şîrova wê. Ew Nurşîn heval Nurşîn weke got tiştek gotiye. Hmm. Ez dixwazim tu bersiv dê bidê. Heval Nurşîn tu çawa yî û rihet in? Cem we jî baran tê îro di roja li Stenbolê. Van tiştê dî jî em dibêjin qûnkê bacanê reş. Hevalê jin zanin belkî hevalê mêr pir nizanibin. Ez va heta ez dixwazim ku ev jî bi wa ve bê lê belê ji bo dolma wextê min qut kir ew jê bû. Nîsan piçikî dengê xwe kêm ke keça. Ez van jî baş pê ve dihêlim û ez wisa dikim. Ev di nav tirşikê de hevalino pir xweş e. Di nav tirşikê de em ser vê tê bîrem em çûçikayî pev diçûn ser ve. Ez û birê xwe ez em pev diçûn min digot ez ê wa xwim wa digot ez ê xwim pir xweş in di nav tirşikê de. Hevalê min jî hevalê min jî hîn li gorî berê li gorî jiyana berê diçê ê tirşikê berê wextê ku dayikê wa çê dikirin ser tifikê çê dikirin goştê meksûd hebû goştê meksûd jî tu biş Erdal hatta tekî digote dayê behsa qenala me bike. Ku dengê me zehftir bigihêjê alîkariyê hevdû bin anha bêje Erdal Hakkate Kürt bila wê qenalê temaşe kin abone bibin. Hevalno hevalekî me heye ew ji bo zimanê kurdî henî gotina kelîme gotinê kurdî dinivîsê Û hem ê tirkî jî li ber yanî ji bo ku wisa hûn fehm bikin. Erdal Heqî Atakurt bername wî ez dixwazim ku hûn hemû jî guhdar bikin. Min di şîroveke xwe de jî gotibû em dixwazin ku em lê wê bernameyê jî guhdar bikin. Yanî ew bi rastî ji bo me ye, ji bo me hemîka ye. Yanî ne tiştkî qedexebûnî tiştek di wê de nîne, ev ji bo zimanê me ye. Ez dixwazim ku hûn jî wek dayik ez vê ji we dixwazim li wî hevalê me jî xwedî derbikevin. Û li hemû we jî êm ez wê dixwazim, ez dixwazim niha şervan jî hûn lê xwedî derkevin. Kar nîne destê we de xwe bi wê muzîkê ve hiştiye yanî û li hevalê xwe hemû kar jî ez dixwazim ku hûn xwedî derkevin bi rastî gelek emekî didin lê belê bersiva wî emekî em nadine hevdû. Em qels in ji wî alî ve em pir ji hevdû re qels in. Yanî wî emekê ku em didin. Em li keda xwe xwedî nederkevin. Wa Nurşen Mutfağı gotiye İyiyiz ablam sen nasılsın iyi misin? Abla biz de iyiyiz. Ben de her sene köye gidince yapıyorum. Şervan nasılsın ablacığım iyi misin? Denge Kürdiye selam olsun. Şervan yorumları kapatıyor. Sadece sana değil. Ne wilo? Ew bilerek digirê qey. Çima? Xwe qey digirê. Ma Şervan te dibê digirê. Wê wilo gotiye wa Nurşen Mutfağı ve gotiye Ozan Demir gotiye kolay gelsin. Bacanê qewartî baş. Kî ji we gotiye? Amin Ozan. Ha erê erê bacanê qewartî. Hevalno ev navka wan jî bacanê aliyê me ev navka wan jî pir xweş e şêrîn e. Yani heya ez xelas dikim ez sê çar parça ji ve ez dixwim. Dixwe? Bixwar. Selîme Selman gotiye roj baş. Ê wallah Selîme Selman tu bi xêr hatî. Silavê min ji vir heta Fînlandiya li te li malbata te gelekî spas malî ava. Tu çawa yî? Îşallah hûn baş bin. Ka hûn çawa ne? Wallah em baş in. Hevalno ez va jî navika jî ez karim deynim erdê. Ser cilikekî jî ez hişk bikim. Lê belê ez ê va jî bi tave bikim. Ez ê bi tave bikim daleqênim ji bona ku toz moz lê negirê. PM gotiye xaltike tu çi şêrîn î. Dengê Kurdî gotiye dayê hinga wesfa bacana ez ditirsim bacan zem bixwin. Quran xebera te ye. Dengê Kurdî ya me ev tişt çilo têne bîra te ji bona Xwedê. Quran xebera te ye. Erdal Haqa Tigir gotiye dayê xwesteka min ji te vê bernameyê de tirkî neaxive. Ê kurdî nizanê bila hira bibe. Ew rast e lê belê hevalne me hene, hevalne me yî biyanî hene. Ew bi tirkî diaxivin bawer bike ew ez tiştekî ji te re bêjim. Êm ez ji me ez ji me bi xwe ez gelekî aciz bûme. Rastî ke me heye bi rastî. Yanî ne got em dijminê hev in lê belê ji ber vê xemsariya me ez gelekî aciz dibim. Ew sadiqtir in ji me. Ew bêhtir bawer bike jî hinke biyanî hene. Bi xwedê Japon in nizanim ji ku derê ne. Em ji fehm jî nakin, em bi eşareta erê dikin. Em bernameyê hevdu yanî çawa bêjim eşareta em dişiyênin, çepka didim, gula dişiyênin falan ew jî ji min re eynî okey, thank you filan ez va gotina fehm dikim ez jî carna wa dişiyênim ez carna wa naşiyênim ez gula didim ez eşareta didim bay bay ji wa re dikim ew ji ême sadiqtir in. Ez ji bo wê yekê carna ez diqeherim ez gelkî carna jê gelekî gelekî jî ez diqeherim ez dibêm ku min bi erebî çêkiribana ya de min bi tirkî çêkiribana niha bernama min pir pir pêş ketibû. Yanî qehra min ji me ye ne ji tiştekî ne ku em dijminê hevdû ne lê belê ez wilo kîn bi min re pir çêdibê ku wisa em xwe xemleys dikin û wisa em li hevdû xwedî naderkevin ev xemgîniyeke min e pir pir mezin e. Şervan Înce gotiye Nûşen abla saygılar her bijî Çolemerg. Selîme Salman em jî baş in wela her roj mêvanê min Erê rast e. Erdal Hakkı Atakürt, Kurdiya te pir xweş e dayê. Belê. Dengê Kurdî gotiye bê bacan ne xweş in, nayên xwarin ji bo arzan bibin. Xanende Mutfak gotiye roj baş hevano. Ê wala roj baş, gelekî spas. Ermîn Gültekin. Tu bi xêr hatî. Aynen rast e gotiye. Gelekî spas. Bê bacan çawa bacanê sor jî min kirîne bacanê me jî gelekî xweş in bi xwedê bacanê pir xweş in. Ez wa jî eslinda ez li vê derê hûr bikim hazir bikim û ez pişt re bibime serê ben. Ez ê ji ku zindî dîsê êvarî vekim. Min digot zê êvarî ez zindî vekim. Erê ez êvarê niha nikarim vekim. Ez ê wa bacanê sor bi rastî niyeta min tune bû ji bo hişkirina bacanê sor û îsota wan niyeta min tune bû ama hevalê min pir ji tirşika wê hez dike ya bacanê reş hişk ew jî çilo bêjim bacanê tirşika hişk heval û hevalê jin zanin ûn jî ûn jî zanin ûn hevalê mêr jî zanin ji ber ku Hemû jî tecrûbelî tecrûba wa heye ji zemanê berê xwarine yanî. Dayikê wa çêdikin hê jî dayik çêdikin. Ew goştê meksûd go min gotî go di nav vê tirşikê de bê ev tirşika bacanê hişkirî pir xweş e. Goştê wekî din ê go mere dikirê ê bi dest xwe re di nav vê tirşikê de pir keyfa min jê re nayê. Vêca ez ê ji bona wî çend parça ez ê çend kîlo goşt jî ez ê kirim wek zemanê berê. Yanî zemanê berê xwê dikirin û tê bîra min di nav kinc de capan digotinê de di nav kinc de dayika min Nermîn Gültekin roj baş ji sitin saxbê. Ê wela gelekî spas malî ava û bi xêr hatin. Saygılar ablacığım. Nurşen Mutfağı gotiye, Selîme Salman gotiye ma ji bo hişkirinê hîna ne zû ye gelo? Heval Selîme dizane ji niha û pê de wextê hişkirinê ye yanî çend roj kîdî û pê de wê dest bi hişkirinê wê kin û dolma wela ez çûm Serê gelek bana îsot û bacanê reş ew ê qewartî hene. Lê belê ez ê ji ber ku ez ê çim, ez ê herime malê, herime Tarsûsê, ji bo wê yekê min got berî ez herim ez tiştna ez bi xwe re bibim, hazir bikim ez bi xwe re bibim. Wisa ez gelekî zêde ji xwe çênakim. Ji bo hevalê xwe jî halo min got ez ê hişkim, min got ez ê dolmana tenê çêkim, bacanê reş tenê ez ê hinka çêkim û hinek îsot. Îsota min got ez ê çêkim. Lê belê Dengê Kurdî dayikê bacanê sor em dibêjin firingî. Belê. Erê bi Kurdî firingî. Erdal Hakkı Atakürt hevalên hêja wî weşanên biecibînin, parvekin ku pêşî derkevê dembaş. Spas. Selîme Salman gotiye Wallah ê min î par hê hene. Erê, em jî pir naxwin, em jî pir naxwin. Ema ev hevalê min dew kiriye, min got ber di dilê min de nemênê. Bawer bikin par çend cara got sala çûyî. Got got çiqa dilê min diçêwe, ez çûm ew dikanê got biharata wa difiroşin te tiştê qewartinê û bacanê sor û ê reş hemî hene. Ez çûm ha helqas bûn têra tirşikeke tenê min bi 13 weraqa têra tirşikekî. Yanî pê şeş qursikê bacanê sor bûn, ê hişkirî bûn. Ji bo wê yekê min got ez ê ez ê stênim. Yanî ez ê çêkim, ez bere li malê hazirî bê xem nake. Nermin Gültekin gotî hestî îsal mayê Nisêbînê wellahî. Erê. Da dengê Kurdî gotiye dayikê naxwe ji mer çêdike. Erê. Nermîn 100 puan daye. Medyan TV qewet bê. Ê wella gelekî spas Medyan TV tu sax bê dengê te nayê la? Medî en. Erê sax bê tu çawa yî îşallah tu baş î. Ez hîn Sêbînê me wela ez neçûme. Ez ê îsotina jî îsotina jî ez ê wisa qet bikim wê jî bi dar vekim. Ji bo ku nav tirşikê de ez çê bikim. Heval Selîma ji xwe ji bo wê yekê te got te got ma hîn ne zû e. Ez ji bona wê yekê min got ez ê çêkim hazir bikim qena got ez çûm ez wa bi xwe re bibim. Medyan TV gotiye ez dixebitim bela wiya nikarim werim biborînim. Dayê Erdal Hakkı Atakürt gotiye dayê reklamên wî qenalê weke ku tu pere qezenç bikî abonê te nêzîkî 2000 heye feda te wele naçê. Ê bi Xwedê ez nizanim çilo bikim nizanim lawik çê dike lawik lê meyzandiye ne meyzandiye nizanim yanî. Ez bi xwe niha ji zêde ez fam nakim. Ez bernameyê xwe digirim ez nizanim bavêjime youtubê jî. Ji bona wê yekê gelekî spas malî ava. Aslında gelek ji bîr dikin, ecibandinê ji bîr dikin. Erê ne ecibêne. Erê. Wexta ha dikevine zindî de ecibandinê ji bîr dikin. Erê. Ya da wexta lê dinerin. Belê heval ji xwe ev kêmasî ez tim jî dibêjim. Her ez bername çê dikim ez vê ji wir dibêjim. Ecibandina bernamê me hemiya jî kêm e. Ha niha wextê ez indî jî divekim kêm e û wextê ku ez wekî din jî dikişênim tevê ji me YouTubeê jî ew jî ecibandin pir kêm e. Yanî guhdar bikin li meyzênin ecibandinê min tim hemî alî de jî kêm in. Ne tiştkî zehmet e yanî wextê ku welê meyzand hûn ê pêr wê ecibandinê bikin ji bona ku min ne niha ê min ez li kîjan bername kê dinêrim ez pêşî diecibênim Ez piştre diçime şîrova. Yanî ne ji mir bûye adet ne tiştekî zehmet e. Ama ê me tim ji bîr dikin. Ez nizanim ez tim jî dibêjim ama vala derdikeve. Medyan TV gotiye ez jî ji we hez dikim. Dengê Kurdî gotiye dayikê Xwedê keça me rakirin hundir germ e mirov dişewitê Nisêbînê jî germ e yana. Erê wele zehmet e Nisêbîn. Belê walla. Nisêbîn jî pir germ e. Yanî îro du roj e hinkî ba dilebitê ew germa pir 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 yanî gelkî zêde tune ye ama bi rastî jî germ e. Hinkî baştir e ji beriya heftiya dî. Heftiya dî heval no û nizanin ez 11 roja 12 roja ez mam li ker bora. Bi rastî li ker boran gelek tiştê xweş jî hebûn, gelek cihê xweş jî hebûn. Ji bona vê germê min nikarîbû ez derkevim. Ez çûme çend ciha te dî ez çûme gundê xwe bi xwe jê çûm wa çiya min hemî girtin. Medyan TV gotiye ez cara ewilî diecibênim timî erê xebera wê kirik cara ewilî yê pêşî biecibênim. Erê. Dengê Kurdî gotiye fesadiyê zêde dikin ji ber wê jî ji bîr dikin biecibînin. Erdal Haqa tekez gotiye dayê yeke zane jê bipirse ku keda te ne çê tekez bîr neke reklamê weke ku tu pere qezenc bikî heyfa keda te wela naçê yeke zane ji bipirse çawa çê dibê hîrayetê. Erê. Em karin ji te pirsin Erdal Haqa tekez got zanibê. Erê. Nurşen Mutfağa gotiye abla 4000 saatin dolmadı mı? Çawa? Saadê te çêbûne adî. Ez dibêjim tije bûye çawa? Ez dibêjim tije bûye. Zû de milê nemeyzandiye hîn hingî 300 û 3600 bû. Hîn beriya deh heyva. Dengê Kurdî gotiye wala vir germ e em şewitîn. Gulsîn Sport Palace merhaba iyi yayınlar hediyemi Kîjan? bıraktım. Gulsîn. Gulşîn. Ha. Spas heval Gulşîn gelekî spas malî ava. Cümleten selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Silav ji bona te jî gelekî spas malî ava. Ez tê me rûyê te û malbata te silavê min li malbatê û hemûka hene. Ez wek dayîk û zarokê û hemûka maçî dikim û ez himêz dikim Xwedê emrekî dirêj bidê zarokê û hemûka û ez jî weke dayîk û weke xwîşk bi rastî ez dilê min bo hemûka ve ya. Gelekî spas ji bo we hemî kemalî ava. Gülsün Sport Palace gotiye baş burunu besen yapmıyorsun Gülhat arkadaşım. Nasıl abla? Çawa yanî heval Gulşîn min fehm nekir. Baş burunu besen yapmıyorsun Gülhat arkadaşım. Xwedê ez nizanim. Ê me ez qet pê ve mijûl nabim. Sadece ez bernameyê xwe çê dikim. Nîsan keçika min hêdîka. Ev jî îsot in eynî wisa me qet kirine û ez ê wa jî eynî bi dar vekim. Heval nomere karê deynê ser kincikî jî û ser sifriyê deynê ber tavikê ema ha wisa rehettir e. Ez ê hineke tûj jî xime nav de. Erê me reklam nevekiriye, me nevekiriye. Sedîme Salman gotiye gelek spas ji bo te jî. Silavên me yî germ ji vir heta Nisêbînê serçava. Silavên me jî ji we re hene. Ê walla gelekî spas. Abla o zaman kanalını neden reklama açmıyorsun? Kendiniz açmanız lazım. Şiyar gerek çêdike. Erê erê. Şiyar karê vekê karê vekê jî ew çêdike lawkê min çêdike ji ber ku ew tavêjê youtubê we ji xwe dinvîsê di wir de hemî rê didê ber te yanî hemî tiştî dinvîsê ew wî çênekiriye ez dibêjim nizanim. Ez jî hîn neştexilîm, neaxivîme ji bo wê yekê pê re. Erê hevalkî me dî wê wê rojê şîrove kiribû gotibû dayê çima çima tu reklamê xwe navekê? Min got wela ez nizanim ez jî wisa bernamem ê min. YouTube Studio Sound dolar gösteren yerden gösteriyor ve tam tamam ise reklam açabilirsin. Dengê Kurdî gotiye ji hemû ya re dem baş, gelî hevalê hêja, dayîkê ji te re jî qewet bê, bi xatirê we ez çûm. Sax bê rehmet dê bavê te de neçe neçe tê çêkû. Me ne germe tu nikarê ne îş bikê û ne te herê ti dera. Û xwedê kêf çi bela te ya dengê Kurdî? Ti xeyrî fesadiyê pê ve tiştkî dî nakê ha. Û tu çima pey wa maran dikevê ma ne guneha ne law. Marê çi? Hê? Tu çi bê ûjdanî. Tu pey wa mara dikevê te qelandin, te mar di wî welatî de nehiştin ha. Erdal Hakata Kürt dayê ez pir xemgîn dibim keda te walla diçî bîr neke yekê zanî jî bipirse çawa çêdibî hîrabê wî reklamê weke ku xebata te wala neçe erê me lê pirsî. Baş e gelekî spas heval Erdal ji xwe ez dibêjim. Gulsîn Sport Palas gotiye Nûşen merhabalar başvuru yapmanız lazım. Erê. Dengê Kurdî selamet be. Erê. Rast e ez ji xwe ez dibêjim eyn. Ha çêbû. Gelekî spas ez ê ez ê vekim. Wek te gotî ez ê eynî wisa bikim. Ez ê bêjim lawik ez ê bi layê me bine ji bona reklamê bê ka çi gerek dike bera serî lê bide yanî. Ew şertê reklamê jî pir ez neşaş bim ew heye. Behsa vêrgî mêrgiyê dikin nizanim behsa tiştine wilo dikin ez bê belkî lawik ji bo wilo jî navekê. Yanî dibê vala ye. İnsan çênabe kızım. Ê min jî xaya min hevalno ez daymen jî dibêjim ez ji bo yî hem vî zimanê xwe û ji bo yî va tiştê xwe yî berê ez dixwazim ku tim ez wê bênim ziman wek niha ev tirşika me yî hişk ku niha hevalê min jî hes dike pir jî hes dike. Jiya xwe lê bigera. Tê bîra me pir. Dengê Kurdî gote dayîkê marê çi ev marê mêrdîn bûn ez herim camiyê dayîkê wax li me hê mejayê Erdal Hakkı Atakürt gotiye dayê YouTube Studio para kazanmayı aktif et orada zaten yazıyor para kazanmayı aktif et diye kolay gelsin Gülhat arkadaşım afiyet etiketin Gülsün. Sax be gelekî spas malî ava Norşîn xanim. Merhaba canım, hoş geldin, teşekkürler. Sağ ol canım, teşekkürler, hoş geldiniz, nasılsınız, inşallah iyisiniz. Ev îsot jî wisa eynî me kirin û bacanê reş in û ev ez ê va jî serê ben ez ê deynim. Ez ê hinek fasûliyê şîn jî wan jî ez ê hişk bikim. Ez ê wan ser cilikê. Ser cilikê ez ê deynim wan. Metkên Haciyam camiya înê de wê sala te gerî. Erê tamam daha cevap vermez. Kêra min? Kaka çem meyzêne ew Nûrşîn xanim eyn tiştin gotine ka meyzêne û wa becanê re şimir bêne. Resimiz Batıya Nurşen Mutfağı sağ ol arkadaşım. Benim dilim kırıldığı için İçin? çok aktif değilim. Eli mi? Ha, evet doğru. Biçe. Desteğe şikestiye Gülsiniz. Ha erê erê. Belki erê Belki ne Erê erê. Erê Video gelmezsem anlayış gösterin. Gulşîn xanim me şîrove kiribûn. Yani ji bona destê te me got derbasbûyî bê û înşallah tu bi xêr û silamet baş bibê. Rabê nav zarokê xwe erê ez em pê hisan me di şîrovê de me gotibû te yani. Me gotibû derbasbûyî bê. Hek tifam jî neke geçmiş olsun canım benim. İnşallah en kısa zamanda kendi işini kendin yapacaksın canım benim. Nurşen Mutfağı Bakı ablam benim bir aydır kanalım açıldı. 33 dolarım birikmişti. Her gün param eksiliyor. Yani ben de bir şey anlamadım. Bilen varsa bana dönebilir mi? Erê ha Erdal Hakkı Tekir jî gotiye dayê dema te pere vekirinê aktif kir, paş de reklam aktif bike. Para kazanmayı aktif ettikten sonra da reklamları açmayı unutma. Biçe. Öyle gotiye pêşî para kazanma şey bike sonra reklamı aktif kir. Gülsün gotiye ben de kanalım açıldı. Benim de düşüyor anlayacağım para kazanmıyoruz. Ha? Geçen mutfağa gotiye Gül'ün kanalı çok üzüldüm. Geçmiş olsun Rabbim şifa versin. Necip gotiye sağ ol Gülhat arkadaşım. Teşekkür ederim. Gülsün gotiye. Sağ be canım. Sağ be stema çitke muslavim jil malbata hana. Ew Kurdê Qonyayê hinkî Kurdiya me waneyeke ez Kurdî diaxivim belkî tişna fehm dike ama ne hemû. Heval Erdal ji bo vê yekê jî lawkê me navekê dibe velaye yani dibe hingî şertê we hene yani heya tiştekî dide te wî tiştî ji te distênê dîsa tiştek nayê destê te yani nakeve destê te de ji bo wê yekê ez dibêjim serî li reklamê nadê. Meze hevala Gulşîn çi dibêje? Gulşîn ne a Qonya ne Gulşîn ne a Qonya. Ya me ya Sêrtê. Ew dibêje dibe ya min qenala min jî vebûye ama dibe pere tên jî dîsa ew pere dîsa diçin kêm dibin. Yani wisa şertê wan jî şert ne gelkî mekruh in. Gülsün Sport gotiye Erdal Bey çok doğru. Ji bo navê yekê lawik digot digo ya dê digo reklam jî bo şevala ye digo yani ew pere gowerin duwa pera dîsa paş ve dikişênin yani şertê wa şert ne gelkî mekruh in. Erdal Hakkı Tekir gotiye dayê çend abone Gülşîn heye ku pere qezenç nake. Gülşîn Sport çend abone te hene? Gulşîn ez neşaş bim 3000ê wê bêhtir hene eyn. Nereye abone jî hene? Ez 3000 ez neşaş bim bêhtir in. 3000 û tiştekin yani. İşte hûn wexta hûn reklama bidin abone wê gelektir didin. Ev jî heye. Erê ji bo pera jî ama û reklam wexta hûn didin bêhtir însan we dibînin. Ya heval no tişt nedî jî ez neşaş bim hene. Erê ez wilo pir jê fehm nakim ama yani min dît gelka behs dikir. Ev reklam ê min û hevala Nûrşen ya Nûrşen. Dizane ev reklam jî çawa ne? Ev reklam tiştê ku dibêjin dibê wextê ku reklam ketine de ketine bernameyê de îro ez bername hevalê Erdal dinêrim reklam ketiye de ez ez ê hemen wa reklama ez ê derbas bikim. El hêviya reklama wa namênim ku reklama xwe temam bike. Wextê ku tu li hêviya ez mîsalen hevalê Erdal dibêjim. Wextê ku tu li hêviya wê reklamê bimênê heya ew reklam bidê weke deqekî du deqa çiqas e meselen deqekek e tu li hêviya wê reklamê bimênê heya ew reklam xelas bibe ew tê ji wê reklamê tê qezancekê. Ama gava ku reklam vebê ez bi dest xwe re pêlê bikim ez reklamê derbas bikim. Ez li reklamê nenêrim qezanca te nakevê ji bo wê reklamê tu qezanc nayê destê te. Yanî ev jî heye. Vê cemeyzê binêrin bi rastî jî em carna ecele ne na wilo îşê me pir heye em carna lê dinêrim carna lê nanêrim ez bi xwe jî wisa me. Ê kesek li reklama nameyzêne wextê ku tu binêrê qezanca te wê hebe wextê tu nenêrê qezanca te tune yê tê de. Vê dibêjin. Xêratî ey zebe. Erdal Hakati Tirguti reklama çıksa nasıl para gelmiyor? Isabel K goti 17 like. Gelekî spas Îzebel tu sax bê. Nim Mutfağı goti Erdal Bey reklamların açı aktif. Pîl jî xelas. Spot Palace gotiye. Ha. Isabel merhaba hoş geldiniz. Okay, gotiye ellerine sağlık ablam. Nurşen Çok sağ ol canım teşekkür ederim. Gelek spas Mali Ava. Nurşen'in Isabel. mutfağı gotiye doğrudur abla reklamlar izlenmediğinde kazanç olmaz. Aynı. Hevalê Erdal belkî te pir te ew der nexwendibe tiştê ku em fehm kiriye em ew fehm kiriye. Dibên dibe wextê ku hûn li reklama nenêrin ew vala ye. Çiqa reklamê te hebin jî wextê ku newê nêrandin yanî vala ye. Vê ca bi rastî jî ez bawer nakim ti kes li reklama binêrê. Hemen em pê lê dikin ser ve yanî en azinden gerek Saniyekekî meselen du saniya deqekekî em li reklama binêrin. Ê min ha ku zemanê min hebe ji bo na hevalê xwe ez lê dinêrim. Wextê zemanê min hebe. Ku zeman tune bê piçkî meselen di vê vî wextî de hinkî ji ber wê teziyê wa û wisa ez Dua kêlîka de hinkî wextê min tune bû qet min yorum jî zû bi zû nedinivîsîn dibû dereng heya min şîrovê xwe dikirin. Ê wextê ku zemanê min hebe ez hinekî ji bo ne hevalê xwe ji bo keda we ez lê dinêrim. Erdal Hakkı Tekir gotî dayê tu reklamê veke heta reklam xilas bê ez ê meyzekim. Tu gelekî sax bê. Gelekî sax bê. Rehmet dê bavê te tu sax bê malî ava. Îzabel K hoş buldum canım. Çok öpüyorum ablam. Zem çikirê ji derziya xwe keçe. Min got ev hinek bacan mabûn min got zêwa jî çêkim. Ecebe wir ve ya. Gelekî spas. Xwedê ê min jî ez hevayê vaya. Vayê derziya min. Heval Erdal bi Xwedê ez jî wisa me, ez jî wisa me. Ez ji bona hevalê xwe Ew qelb ew kî ye? Îzabel ke. He. Qelb şiyandiye, çiçek şiyanne. Gelekî spas. Beyan Aktaş gotiye xewet bê dayê. Ê wela gelekî spas malî eva. Tu bi xêr hatî Beyan Aktaş. Çawa yî canım? İnşallah tu baş î. Me bêriya we kiriye ama bi rastî ez min ber xwe hî qet nedîtiye wela. Înterneta te jî min vekiriye min za çima görüntî wilo nexweşike ya. Nexweşika. Ê keçem te ya xwe. Yani xweşike de wilo Te ya vir vekiribana. Na ya te çêtir e jî ya me. Wa. Ê wela piskirêk di înternetê de heye yanî ne ya malê jî û ya dî jî. Za ayarê wê hene acaba. Nizanim dayî min û wisa nexweşik tên. Gülsün Spot Palace gotiye reklamlarını aç mesela ben bir sayfa var inan ki dün 3 videosunu izledim Ezidi bir aile Almanya'da yaşıyorlar. Nurşîn xanim dibêje. Na Gülsîn. Gulşîn. Ha Gulşîn xanim tu zanê te çima dimeyzînî. Ez xwîşka xwe re bêjim. Destê te seqet e tu nikarê kar bikê tu rûniştiye. Dibê reklamlarını aç mesela ben bir sayfa var Erê. inan ki dün 3 videosunu izledim Ezidi bir aile Alm yani dibê reklamê xwe bike yê xelk te bînî. Erdal Hakkı Atatürk dayê ez hemû kanala Kurd abone bûme. Belê. Gülsîn gotiye Beyan Aktaş hoş geldiniz. Xwedê hevalê Erdal ez jî wisa me, ez jî wisa me wek te me yanî ez hem li qenala Heyya ku ez karim ez dinêrim, hem ez li reklama hinekî dinêrim hek reklamên jê gelekî gelekî dirêj in. Du cara sê cara hinek reklamê didin. Carna ku gelkî zêde dirêj bin ez li hemûka nenêrim jî yanî deqekekî ez dinêrim. Ji bo arîkariya wa yanî weke ku ez arîkariyê ez dibêm ji bona ku ez bi wa re bikim. Beyar Aktaş gotiye spas em baş in hema hûn baş bin. Gulsîn gotiye erê wela. Hevala Gulşîn birîndar e ew nikare ti karî bike. Gulsîn Sport Palace gotiye er er ha Erdal Hakkı Belê. Bey benim kanala gelin. Heval no ez dibêjime we min kêlîka dî jî got heval Gulşîn ûn hemû jî tu jî dengê ji xwe ew hevalê me dî ê Amedê wa ew Qet nema dengê we tê. Hûn hemû jî ê ku em bi hevdû re heval in, li heval Erdal jî herin bibin abonê wî jî û bernama wî jî bi kar bênin lê binêrin. Hem ji bo zimanê kurdî ye jî hem bernamê wî yan tiştê ku hûn karibin heya hûn karibin em hemî jî ji hevdû re bibine alîkar. Erdal Hakkı Atatürk gotî ez Kurdê Haymana me. He ser çava. Haymana. Ê tu û hevala Gulşîn jî ew jî ya Qonya ye. Erê. Gulsîn ser Instagramê de jî pişkî xwe pêş xistiye. Hevala Gulşîn di Instagramê de pir hene. Ama Instagrama de hate dizîn. Yoksa tu jî te di Instagramê de jî te karîbû çi bû? Min di Instagramê de tim ew dişopand jî û min dieciband jî. Heval Instagrama min jî ji xwe hate dizîn me ne û hemû jî zanin min rojekî bername ji bo wê yekê çêkir. Hemû şikayet dikin ê ku hevalê te bin dûr de. Ne şikayetê dikin şikayet kirine jî bername nehate girtin. Guhertine telefona min guhertiye, navê wê guhertiye, bêka çi kiriye profesyonel e. Hemî tiştê wê guhertiye şikayet hatiye kirin jî hîn bername min nehatiye girtin ya Instagramê. Geleka şikayet kir lê nehate girtin. Ez ê yeke nû vekim. Ez ê yeke nû vekim pêşerojê bêtfaq ka heya ez vekim. Kawa be canê sor jî keça min tevl û torbe û xwê. Palas gotiye ama o kadar güzel fikirlerim vardı maalesef elim kolum bağlı. Ha heval Gulşîn gotiye. Gulşîn gotiye Ankara komşu bize. Erdal Hakkı Atakürt gotiye Konya kîjan navçe. Behsa kî dikirin hatit goş Konya. Hevala Gulşîn e. Ya ku destê wê şikestiye. Konya kîjan navçe. Bi xwedê cihê xwe gotî jî min ji bîr kiriye ku der bûya Ceyhan bê ne Ceyhan bê wala. Abla çalındı Instagram'ı çalındı. Annemin Instagram'ı çalındı, dolandırıcılar çaldı. Erê O yüzden şikayet edin. Instagrama min mane min rojekî bername çêkir wextê hate dizîn min bername çêkir min got min got heval nova Instagrama min hatiye dizîn ji bona got û new nexapandin yanî tişt mişt nivîsî bûn bîlmem neyîndin nizanim nizanim çiqas min bi dest xistiye ûn jî werin tevlî min bibin za çi tişt mişt nivîsî bûn. Me hemen êvarî min bername zindî çêkir min got ji bo ku hevalê min ew nexapandin. Hevalê min geleka ji min re şiyand telefon vekirin cewab dane min got dayê got vay ev halo bûye got weke got instagrama te hatiye dizîn min got erê. Ji bo wê yekê min hîn nevekiriye yanî gelek hevalê me gilih jî kirin ji bo ku werê girtin ama hîn Nehatiye girtin. Ez nizanim yanî zilam profesyonel e heke jin e heke mêr e ez nizanim bê kî biriye. Keçem hew sifrîke weke vê heye. Ji min re bêne ez ê bacana jî çêkim û lo deyn me ser êdî piştre me bine serê be. İzabel Kargo diye çok teşekkür ederim. Her videomda her zaman desteklediğin teşekkür ederim. Gotiye te. Erê. Erdal Hakkı Atakürt gotiye Cihan Çok sağ ol. Beyli û Kulu Qulo. giş Kurd in. Ha. Cihan Bey û Qulo giş Kurd in ew der. Gotiye geçmiş olsun arkadaşım Gülsün gotiye. Erê. İzabel jî gotiye geçmiş olsun. İzabel gotiye Allah seni korusun. Amîn. Erdal Hakkı Atakürt gotiye Konya Cihan Beyli Konya Kulu Sedî Nah Nahvet Kurd in. Te got çi bêne? Sifrî wê sifriya weke vê û xwe bêne ez ê bacanê xwe sor jî hazir kim ji bona ku ez wa pevre bibime serê be. Ê gelekî spas Gulşîn xanim. Sax bê rehmet dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas ez tême çavê zarokê te û bimêne di xweşiyê de malî ava. Heva ku Instagrama min heya ez vekim got min vekir îdî wî çaxî divê ûn dîse ji ber ku ez nizanim yanî ji binî jî li cem min kesek tune ye niha. Ka were keçam ez Ez bacana jî çê bikim. Heval no bacana bê em çilo hişk dikin ez ê wan jî dime xuya kirin. Ev bi rastî nizanim ez ev çima Ka keçan bêzekî bêne wilo wê ew kayê megrefonayê wa paqij bike ecebe ji wilo ye. Dergî çi TV tu bi xêr hatî roj baş gelekî spas malî ava. Spas. Evet. Şimdi kızlar Îzabel got. Ez got dizanim bê çi ye. Got baş e yanî. Erê. Bacane pir xweş in heval no walla. Ev jî bacanê Ev jî bacanên Sêbînê ne. Ê bexçên Sêbînê ne. Aliyê me tavik pir sert e, ji bo wê yekê tavik bacanê me digire. Erê Nurşîn xanim qûrû patlîcan dolmalik me yan dolma yan êdî? Me dolmalik jî çêkirine ji bo dolma jî û me wekî din jî ez ê hişkim ji bo tirşikê. Tirşika becanê hişkirî. Em pir jê bi rastî goştê meksûd gava di nav de be pir xweş e. Hevalê min dawet dike ew pir jê hez dike. Thank you my friend. Bacanê me pir pir xweş in. Tirş in wisa. Ji binî derman li wan nebûye. Ha wisa em qet dikin û em ê deyne ber tavikê çend roja wê hişk bibe. Aynî wisa. Daha geç TV gotiye roj baş. Nem gotiye dem go roj baş. Ha. Ser sıfriye bin wilo. Em ê ser sifriyê hêlin û em ê deyne serê ben. Ez ê wilo xwênê jî lêkim piştî min çêkir. Wê hişk bin. Caber Karagöz ablam şu anda iş yerindeyim. E baş e canım benim. Kusura bakmayın kapı çaldı. He. Gülsinç gotiye. He. Qewet be ji we re. Gelekî spas malî ava. Ez ê halo sir sifriyê deynim û ez ê xwe kim ez dibêjim ûn jî eyn û wisa çêdikin bi vî rengî. Ka berî got ûn herin ez ê Xwe yanî çiqa lê hebe xem nake wisa eynî herêkî hinek xwe ez ê wisa lêkim. Aslında tuz bi ewke jî merekarê lêk. Destê min halo halo şil bû. Erê. Isabel Karagöz gitsin Allah'a emanet ol canım. Teşekkürler canım benim. Çok sağ ol. Domates mi kurutuyorsun? Ha. Bacanê reş min çêkirin mana Qey ew nedîtin ecebe. Dolmalik min çêkirin, qewartin. Şimdi de domates. Erê. Û ev jî ji bona tirşikê wan. Bes xwe yani. Bu da türlü için yani quru, patlıcan, domates, patlıcan falan biber kış için yaptım. Sen o zaman katılmadın herhalde. Isabel Gotia, canım ablam her zaman destekçinizim. Saygılarımı sunarım. Kolay gelsin. Sağ ol canım benim teşekkür ederim. Valla ben de aynıyım. İşte siz görüyorsunuz yani yorumlarımı her şeyi görüyorsunuz. Ben de öyleyim. Ben sadıkım. Herkes için ben sadıkım. Tuzluqam xuya ki Beyan abla. Buyurun desta etkin. Tuzluk şluk yani. Zanım. Ya Rabbi ya ilahi. Gotiye xwêdan ki pê dekin xweyayê. Erê. Yani ki. Xwedê hevala beyan me bi rastî me ev çê nedikirin lê xalê te hecî zistana rihê me distênê. Vece min gotiye ê ew jî li gorî tirşika berê diçê. Tirşika berê got çê dibû. Tirşika berê got çê dibû li ser tifikê çê dikirin diya wî çê dikir rehma Xwedê lê bê. Û goştê meksûd dikirine nav de û ser wê tifikê ê bi Xwedê nîne yanî bêhna wê tenê. Hinkî diket. Goştê Meksûd çilo ye yadê? Xwêkirî ya? Ha, goştê xwêkirî ye. Min got ez ê îsal hinekî çêkim. Dibê û zaf xweş e ew goşt nav Erê. Vêce ew zehf li wê gorê diçê û hema dibê tirşik û tirşik. Ê kuro min got ne meyzêne tirşik, tu li gorî berê diçê. Xwedê ev tirşik ne weke ya berê çê dibê. Bacan berê hemû ê bexça bûn, xweş bûn, ê reş, ê sot, ser tifikê çê dibû, tirşik xweş bû, goştê meksû dibû. Yanî li wê gorê zehf xweş çê dibû. Ê tu jî li wê gorê diçe ne li wê gorê tirşik çê dibû. Îzabel pa gotî Allah'a emanet olun abla. Kî? Îzabel. He Îzabel sağ ol canım teşekkür ederim. Îzabel ke. Teşekkürler. Öpüyorum sizi. İyi günler. Kolay gelsin. Teşekkürler canım. Green Spot gotiye maşallah sana valla Türkiye'de sebze cenneti. Beyan abla keniye. He. Vêce min gotiye ez ê îsal şeve dê êvarî min ji keçikê re digotim. Min got keça min wela bancane gelkî xweş hatin. Xwezî min kirî bane ma ne wextê wa ye û belkî ez jî herim hema ber hazir bana. Ama me zê hinek spî. Ê na wê sor bin ber tavkê. Erê ya vên ha sor bin ber tavkê. Vêce go îro min dî hat dîse zila. Min rabû jê kirîn tema wa tirşe xweş e. Ji bo tirşikê zehf xweş e. Beyan abla gotiye ji bo taştê gelekî xweşin bacanê sor gelek xweş im. Erdal Hakkı Atakürt İngilîzî iştexiliye Isabel K I don't know I only know Kurdish. Gülsün Sport Palace gotiye domates nasıl saklıyoruz? Kuruttuktan sonra. Mesela piştî ev hişk bûn Erê çilo var. Eynî halo heval Nûrşîn zaten Gulşîn. Me me halo qet kir xwê em ê lêkin. Wey keçikê lê kir li hinekî kiriye ya me jî em ê xwê lêkin. Tûz. Baş lê bike keçan bere şor bi. Erê. Û em ê deyne ber tavikê heya ku hişk bibin. Ku hişk bûn ez dixim nav bêzeke spî wek hîzar em dibêjinê de bêzê de we dixime torbê naylon de û ez dihilênim. Wisa tê hilandin yanî ne hewceyî dolabê falan e tê ji derve we hilênê. Eynî weke dolmalik bîbera wek ê bacanê reş eynî wisa tê hilandin ew jî. Anne qet kê bidnîsû. Niha min karîbû ez van jî bi tava bikim. Vê cil cem me li aliyê ker boran wa ême nav bexça da ya del malê jî em dibên hejik. Ez ê wa jî niha avêjime bernama xwe wextekî wilo dîmenên girtine yanî. Hejika dideynin û pûş wilo dideynine ser pûş normal wilo pûş. Û ve bacana hemûka wilo li ser rast dikin û hişk dikin. Ya de jî nav bexça de axê. Axê wisa dûz dikin û di nav de dideynin ez ê ve deynim ser sifrî kedî. Ez ê qet dikim. Wilo erdê dikin û bacanê xwe dideyne ser û xwê dikin wisa hişk dibe yanî. Zistanê wextê go çê dibe tê wilo avine şîlgermî tê berdê ser piçekî ne gelekî ne gelekî germ. Û ve bacanê sor tê qenc ji nav derxê tê qenc şoyê Û tê kê du qet sê qet û tê avêje ser tirşika xwe. Em ê vebin deyne ser tiştkî dî. Em karin erdê jî cilikî rast bikin û em ê wa deyne ser erê serê be. Got hişk bûn ez ê dîsa dime xuya kirin. Gülsün Skotia teşekkür ederim. Emek kadar kıymetli bir şey yok. Ha. Aynen öyle. Heba jî kiçem dîsa li hemûka. Yani xoya wa çiqa hebe jî zerara wê nîne. Tiştê hilandinê jî min gotiye ez ê ji xwe re şîş niyêzê çêkim. Şîş em dibê sind. Vicî dinya gelkî germ e ez hinkî ji ber vê germê em ez mecbûr im. Melek Demir, Qewet bê yadê destê te sax bê. Spas. Ê wele tu sax bê mizgîniyê bide bavê xwe keçan bê wele diya min ji te re bacanê sor hişk kirin. Sax bê keçam qewet bê ji te re jî. Gotiye tamam. Êvarê şanî bavê xwe bike bê va diya min ji te re bacan hişk kirin. Gülsün gotiye geliyorum birazdan tamam ablam. Erdal Hakkı Atakürt Isabel Kof Happy is the one who says I am a Kurd. Te tiştek fêm kir? Bi İngilîzî Ew bi hevdû re diştexilin, ew û hevalê Erdal. Mutlu oldum. Ew hevalê Erdal bi hev re diştexilin. Is the one who I am a Kurd. Keçem bacana dixwe, aferin ji keçika min re. Şahiye Kurdim dibêjim wisa nivîsand. Te hizba bacana Demir gotiye qewet bê ji namê Silav Evîn, Kî? Silav û Rêz, Songül. Ser çava Xêrat Songül. dikim. Sax bê spas. Heval min tiştkî bêjim yanî ferqiya ûrinê me û ê ji derve gelekî gelekî ji hevdû heye. Niha min daniye ser hev ez ê serê ben ser cilikê raxim. Bina ev ev bacanê me hemû jî bêderman in. Qet derman li we tune ye. Hormonsuz yerlî ne. Di heyatê de ez tiştekî neşiştî naxwim. Karak. Tê bîra me nav bexça de. Carê wextê ku em li gund diçûn nav bexça, ew derê ber wê hebû bernama zindî min li gund vekiribû derê ber wê ama pir xweşik nehate xuyakirin. Ji ber ku înternet li aliyê me qet nakişêne. Pir nexweşik e. Li wê derê me şanî we kir bexçekek min got ha ev layê apê min e, ev jî pismamê min e bexçe çandiye. Erdê me jî eynî li wê derê bû. Xezûrê me bexçe diçand, xezûrê min jî apê min e. Tu diçûyî tu ji nav va bexçe ew bacan jê dikirin eynî wisa bûn bi xwedê. Me jê dikirin me wilo wisa bi destê xwe paqij dikirin û me dixwarin. Yanî ev bacan bi rastî yanî dikarê deh bacana ji van niha bixwe neşiştî ez di heyatê de tiştekî naxwim ema ez va bacana ez karim bixwim. Qîza min jî ketiye ser de ev di bacana dixwe. Ka besir. Aferin keçika min. Xweş e ne wilo keça? Ê? Bacanê baxçe ne. Keşe nivîş. Ha. Eynî ve bacana zamanê berê anî bîra min. Erê bi Xwedê. Erdal Hakkı Atakür gotiye çi şahiya e Kurdim dibêjim wisa nivîsand. English how happy is the one who says I am a Kurd. Kurdish çi şahiye e Kurdim dibêjê Türkçe ne mutlu Kürdüm diyene üç dilde yazdım. Spas dikim. Melek gotiye bulanık oluyor abla çok oynatma. Şımarık bebeğim benim. Beyan Aktaş gotiye afiyet bire Nisa. Spas abla. Xwedê bacane zehf xweş in. Ev yekemîn jî ez ve bacana dixwim. Ez xwe kim. Ez li vê derê min nûka ev bacan dîte. Evel beyan Aktaş ji te re lazim bin zilam tê sikarim ji te re bikirim. Ez gelkî kêfxweş bûm ve bacana walla. Mêvanê te kengê hatin keçika min? Ne? Walla keçan bacana xwe xilas kir. Ev du cana dixwe. Dê dê ne ser ez bibim dê. Xelas keçan. Were ser cilikê ji bo ava te bikeve orda. Hewlo. Aferim afiyet be ji keçan min re. Afiyet be anana. Weliz qurban bim ha. Tacı afiyet be. Ey walla afiyet be ji te re jî ji keçika min re jî gelekî spas. Çend heftê de min dona. Tabi heval no jî bide. Çar. Bê ûn jî werin bixwin. Min jî werin bixwin. Gotiye gelek spas dayê ez jî dikirim ê Omeriyan. He. Xwedê nizanim lê yanî em ez nûka ve dibînim ez ev li cem muhris dibê diçênin ew qapiyê ku nû çêkiribûn ew qapiyê ku diçû Sûrî ew deriyê ku nû çêkirin sözde çêkirin û ji xwe Sûrî betal bû kesek tê de neçû. Zilam ku li wê derê ku Ku li wê derê bexçeyekî çandiye. Ku me ji wê derê anîne îro du roj ez va bacana dikirim ez gelkî keyfa min jêr tê em îro du roj e nûka bacana dixwin. Me vî qasî dikirî nedihatine xwarin. Min gote keçikê min got her carê ku ew hat keçem hate ser wê derê paqij kiriba ne ecêb paqij nedibû û li ber mikrofona wê. Kewlo bi destê xwe tu lê bixê paqij nabe. Me zanîbe ne hingî me Acaba ön me biya xwe kamera kamera pêşiye ya acaba ji ber wilo me çi biya xwe kîlo xwezî buwan hingî me derkeve. bi wê vekiribane ne wilo? Ha bi wê. Gotiye ev bacanê qenterê ne. Ha. Walla ez nizanim. Ne qent ne qenterê digo ne li wir e yanî. Bice nizanim. Digo li cem Muhris li cem wî qapî ku li wê derê çêdike. Heval heta vê derê me çêkir yanî tiştkî ku hûn bêjin te paqij kir? Ê? Ferqî heye eceba? Tu dibêj qemera ye. Yani çima wilo xuya dike ez nizanim. Gotiye niha baş xuya dike. Allah. Erdal. Demek ji qemera me pêş wilo wilo bûye Bi xêr û xweşî bihûn înşallah. Qewet bê. Erê wala çi înternet jî belkî hindik mabe ya dê ya te. Ê erê înternet hindik me wey înternet. Ma ne bes e ne de girê ne. Çêkiriye erê. Tamam bigir. Ve becana wa jî bide xuyakirin eynî halo vê sehna vê kêlîkê. Û gelekî spas ji bo we hemûka û ez we hemûka himêz dikim û malî ava û ev jî ji bona haziriya zivistanê. Ez dibêjim mala we tev de ava û heval û hemû li hevalê Erdal jî xwedî derkevin li qenala wî heval Beyan Eqtaş tu jî wî guhdar bike carê. Û silavê min heçî kesê ku li me dinêrê ê ku tevlî me nebûye jî silavê min li we hene. Û ez dixwazim em hemî jî li qenala min jî xwedî derkevin û ji bîr nekin carê biecibênin. Ecibandin ji ber ku di qenalê min hemîka de jî di bernameyê min hemûka de jî ecibandin kêm e. Ez dixwazim ku hûn carê ji bîr nekin ê min niha ku ez tevlî bername kê ji we dibim el Hûn hemû jî li bernamê xwe binêrin. Şîrovê me di bernamê we hemûka de yanî çi bername we çêkiriye şîrovê min tê de hene. Ez dixwazim ku hûn jî wisa dirust bin ji min re û ji hemî kesî re jî em bi hevdû re dirust bin û em bi rastî bimişin bi hevdû re, em şîrove bikin, em biecibênin qenalê hevdû, em qenalê hevdû pêş bixin, em hevdû xwedî derkevin. Û ti yanî ti ti te'be ku em pê re bibînin tune ye. Ha zeman çê dibe carna zeman tune bê ema ne her dem zeman tune ye. Îşê deqet ya mera bi Bê serçava Selîme Salman gotî bi xatirê wa Erdal Heqa Tekût gotî xatirê wan bimînîn xweşiyê de. Gelekî spas dikim heval Beyan Aktaş, Erdal, hevalê Erdal û we hemû ga û ê tê de hemî jî stême çavê we û bimêne di xweşiyê de. Û roj baş, ez ê bercanê xwe niha bime ber tavikê, bi xwe wê li ber tavikê ez jî heziriya xwe dikim hevalino belkî ez va roja pêşerojê ez herime malê min jî bêriya zarokê xwe bi rastî kiriye, min bêriya wa kiriye ev ev mehek çêbû min nedîtine. Gelek cihê xweş di Nisêbînê de hene bi rastî ji ber vê germê ez newêrim ez pir derkevim. Ez hinkî ne baş im tenduristiya min jî ez çûm nexweşxanê jî yanî îro du roj e ez nexweşxanê jî bûm diçûm textora cem bijîşka. Xêr û xweşiyê Xwedê Teala bidê we hemû ka û bimêne di xweşiyê de û roj baş.